و چند ساله باور دکم 2014 وردا ev mafekî li Tirkiye anî hatin û dersê bijarte û naviya da jî dersê zimanê Kurdî heye. Bawer dikim îsal zêdetir ser vî meselê eleqa ilgî kampanya ha, şexsiyet ha, hizbên siyasî ha, komel ha, platform. Kampanyekî giştî îsal meşandin, em ji vêya jî kêfxweşin. Yani sebep çi ye? Ziman hebûna milletekî ye û yani ne ji mafekî ji rêzê ye ziman. Eger ziman wenda be, millet wenda dibe û ewkekî esasekî wî ewkî têk diçe. Ji bo wê ez taybetî li Bakurê Kurdistanê asimilasyonekî dijwar heye ji nêzê 100 sala ye li hemberê zimanê Kurdî û heqeten jî millet îdî zimanê xwe ji bîra dike. Zimanê me ne îdî zimanê ticaretê ye, zimanê perwerdê ye, zimanê fermî ye û destê me de yek mafekî em bên 2014 virda dewletê işte belkî bi gorê konjektûrê jî tevgeriya ye û mafekî anî hatiye. Lazim tê em li vêya xwedî derkevin. Eger daxwaz çiqa qewîm be, Kurd çiqat li vêya xwedî derkevin, dewlet jî mecbûr e hin gavê din bavêje. Mesela bêjin 2014 da dema ev mafa anî hatin, daxwazekî lawaz hebû li hemberê vêya. Yani hin hizbên siyasî jî zaten wê demê ev mafê hane boykot kirin û lê xwedî derneketin. Ev çend salekî jî û pir zêde nayê helbijartin û ev tê wî watê kî tabii ê hember dewlet jî li vêya mêze dike. Yani Kurd çiqa li zimanê xwe xwedî derdikevin, çiqa daxwaz dikin û gorê vêya jî tev digere. Eger em dikarin vêya rexne bikin. Em milletekî ne lazim tê zimanê me zimanê perwerdeyî be, zimanê fermî be, va tiştekî din. Ev rexnena tê kirin, lazim tê em vê rexnê bikin. Ev tiştekî din. Ama eger mafekî hatibe dayînî, lazim tê em li wî mafê jî xwedî derkevin. Bira ba zimanê bijarte be jî gel em lê xwedî derkevin. Em gere bi qewîntî û li vêya xwedî derkevin, zarokê xwe bişînin. Yani de hêjmar ne, belkî bi hezaran, bi 10,000, bi 100,000 zarokê Kurda gere daxwaziya zimanê xwe bike. Wê wiha be kek Tehsîn, yani wê ewha be, ne bi dehan be, bi sedan be, bi hezaran be? Belê. Belê lazım tê. Yani Kurd em li vê dera 25 milyon insanın, 30 milyon insanın bi milyonan zarokê me heye divan Polanda. Lazım tê em bi girseyî li vî mafê xwedî derkevin. Yani ne bi dehan, yani ya bi sedan, bi hezaran ne, bi milyonan lazım tê em lê xwedî derkevin ki dewlet jî vêya fêm bike, raya giştî vêya fêm bike, dünya fêm bike ki yani Kurd li zimanê xwe xwedî derkevin û mafê heqê bijarte ê têra dana nake. Lazım tê ev maf ve mafê perwerdê, mafê fermî û ama ji îro da jî lazım tu vêya nîşan bidî. Yani Kurd çünkü ev nivşan û Kurdî jî bîra kiriye, Kurdî nizane. Em di malê xwe da eger Kurdî neaxivin, di kolanê xwe da neaxivin. Çima mal da bi Kurdî neaxivin kek Tehsîn, mesela ez çûm Bakurê Kurdistanê me dît, ez nebêjim kîjan bajara, lê piranî xelk li mal Tirkî diaxive bi rastî. Yani dîweke berê Kurdî neqedexe ye. Mesela dayîk be, bav be, bi keç û kurê xwe re bi Tirkî diaxivin. Bersiva zarokan ji bo dayîk û bavan bi Tirkî ye. Dewletê nehatiye di nava malê da Kurdî qedexe nekiriye. Lê sebep çi ye? Kurd çawa dikarin ji vê yekê rizgar bibin, xelas bibin?
Ya yani esasen tabii gelek sedemi viyahene o ama taybettiği ev çıl salı davi mesela de biramın beri 12 Eylül'ü Kurdi li Bakurê Kurdistanê qedexe bû ama li bajarokê Kurdistanê da kesî Tirkî nedaxivî. راست Dema qedexe bû kes mesela tu dihatî Amedê kesî Tirkî nedaxivî. Çu farkını kesî Tirkî nedaxivî. Hatta tu ji cezîrê bigirî hetanî weran şer Tirkî tune nebû mesela. Li serhadê xwe ji mûşê me ji gingimê me li wê derê yani bajar netê da navçeya bajara netê da ew tune nebû yani Tirkî tune nebû xeberdan tune nebû Tirkî bi xeberdan tune nebû wê demê jî qedexe bû mesela yani devletê bi însanê bi Kurdî diaxivîn devletê bi dijwarî li wan mêze dikir. Dîsa jî yani Kurd li zimanê xwe xwedî derdiketin ama taybetî ev 30 salê dawiyê yani Kurd wisa ji gunda koçber bûn hatin giranî nîvê wan çûn metropola cî bûn yani asimilasyonekî dijwar di nav Kurda da dest pê kir. İdî belê yani Tirkî xeberdan qedexa ser Kurdî rabû ama idî Kurd bi Tirkî dest pê kirine axivîn. Yani qedexe jî tune em bên tawra dewletê wek berê jî nine lê dîsa jî idî zimanê Tirkî nav me da bû sankî zimanekî xwezayî. Yani idî em bi hevra Tirkiye diaxivin, em li malê Tirkî diaxivin, em zimanê me ticaretê bû Tirkî, zimanê me kolana bû Tirkî, partiyê me siyasî civînê xwe bi Tirkî dikin, xebatê xwe bi Tirkî dikin, dava Kurd û Kurdistanê dikin û em mêze dikin, xebatê xwe bi Tirkî dikin. Yani Tirkî di jiyana me da bû tiştekî sereke. Ev xeterekî pir mezin e, yani problemekî pir mezin e li pêşiya me. Lazım tê hember belê. لازم malbat edî goh bidin Kurdî yani dibêjî. Ciddî bigirin zimanê dayîkê. Tiştekî din niha eger sibê heftê me heye edî Kurdî weke zimanê bijarte edî di resmî di dibistana da hate xwendin. Taximekî perwerdekirinê kadrekî perwerdekirinê yê baş heye ku bikaribin li wan dibistanan dersên Kurdî bidin xwendin? Tune ye ev ji piskirekekî din e tabii. Yani erê dewletê ev mafa daye ama gorê viya di mektebe da ewkekî amadekî hazirkî çêne kiriye. Em bin dersê zimanên Kurdî, mamosteyên zimanê Kurdî ev çend sal ji em bêjin beşa zimanê Kurdî qedan di nebûne mamostê zimanê Kurdî ew kawan çê nebûye em bêjin atama wan çê nebûye. Yani di mekteba da wek qadro mamostê dersê zimanê Kurdî pir tune ye. Pir kêm e. Ê Kurdî dizanin em bêjin mamostê matematik ye, zimanê Tirkiye ya da dersekî dine eger bi Kurdî dizane ew diçe dersê dide. Ew jî zaten nedivî warî da ne pispor e viya jî baş bi kar nayne. Mamosteyên pispor di warê zimanê yani di warê Kurdî da dibêjî tune ne. Zor spas mamoste kerem ke. Pir kêm in yani Vekirina polê Kurdî weke pêwîst divê 10 xwendekar daxwaza dersa bijarte kiribin ku ew pol were vekirin. Li gel wî proseya serlêdana waneyên bijarte ya ku ji sê meha çile dest nedaye wan û ji bo wî jî divî warî de gelek kêm e yani erê bijarte dest pê kiriye sibê dawî ye li dewlet jî divî warî de viya giran digire bi ciddî nameşîne vî meselê û ji bo wê derê jî yan ji vîya re pir amade nine belê. Mamoste Tehsîn Sever nivîskarê Kurd ji Amedê Mîvanê me bûyî. Zor spas. Gelek spas.